Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka vê hefteyê me berê xwe da embarên genim li bajarên Qamişlo. Cotkar li vê derê berê xwe didin embarê da ku ku li wê derê genimê xwe bifiroşin navenda vê derê. Lê hin pirsgirêk derdikevin, weke meselê menaseya, wek meselê Got çiqasî dora xwe li vê derê distînin, hin pirsgirêk derkevûn, nerazîbûn ji aliyê cotkaran derketin. Me jî wek kanala Rojava TV me berê xwe da vê derê da ku em bêhtir helwestên cotkaran jî nas bikin û em hevpeyvînan jî berpirsa re çêbikin da ku em van pirsgirêka bêtir nas bikin û çareserî çi ye û hûrguliyên wê nas bikin. Bi me re bin heta dawiya xelekê da ku hûn bêhtir nas bikin bê çi li vê derê çêdibe. Belê bîner hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn. Niha jî em li embarên genim in. Gol wê derê cotkar kom bûne. Nerazîbûnên xwe diyar dikin li hin biryarên ku ji aliyê cihên peywendîdar derbarî wergirtina genim derdikeve. Niha jî em ê helwestê wan bigirin. Çi li cem wa heye? Dem baş. Hela ehla û sehla ser. Tu çawa yî? Walla em ne baş in. Kam te nas bikin? Merwan Muzare em. Ser çava tu cotkar e. Merwan çi çîroka li vê derê embarayî sewame e? Çi mesela we yî? Çîroka me ev menasa ku ji me re derxistin menasa li cem me nameş. Te fêm kir ev bi nisbê ji menasê re Menasa ne li cem me tê nefzandin. Menasayê gava yekî ku dokma tê derasa wî cahiz e, seyra wî cahiz e, divê sewamek xas jê re bi mubaşereten bê vala ke. Ema dora min danîn meha 80 û derasa min û seyra min cahiz e ez bar dikim û ez dêm devê derî sekin dibê îro ne dora te yî meha 80 dora te yî. Û alem dikevin dorê de û menase û niza çi û texyîr û wastat û çîk heta ku dimeşe yanî alem aciz dibe, alem ji vê dorê aciz dibe. Menşe'ê mih, menşe'a min heye, ez bêm seyra xwe bînim têxim dorê de. Ez bimeşim, ser dora xwe nî nîzamî Xwedê bikim, ez deh roja, 15 roja, 20 roja dorê de bim. Ne mişkile ez aciz nabim. Bes gava menasê datînîn yek feqîr û hatî, derasa wî cahiz û ginmî wî cahiz seyarê de yî, dibê menasa te meha heştayî. Ka wê çilo bimeşe ev seyara wî feqîr û 15 roja, 20 roja wî di hundirê seyarê li ser rê bisekine. Û a di duwa 600 700 dolarî ji muzarî distînin ji bo xatirê bes bigê devê derî. Rok di do sê rojê 50 dolar 100 dolar davê ser muzarî heta ku seyra wî derbas dibe. Ji bo çi? Û a sisiya merkezek miçewel di hundirê welatê me tune. Ez ji dirbêsiyê lê dixem heta di rimêlerin derdikevim merkezek miçewel li mentiqa me tune. Ji bo çi? Mentiqa min cê genim e. Seha genim e ganim. Ez genim çê dikim. Genim li cem min e. Mexzûnê genim di Sûrî gişî di li ba min e. Ji bo çi tune, ji bo çi? Ka bera bes vê nahel bikin ji me re bigihîn mesûlîna, bigihînin ê eshabê qerarata, bigihînin muhafiz, bigihînin wezaret îqtîsad, wezaret zîraa ya xî bine bê ji bo çi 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 mişkila muzarî bi wer heye ku hûn sehata ji war ve nakin ji bo çi hûn çewel îstîlam nakin. Çima hesren dokma tenê û dokma girtî 15,000 ton li cem wî heye feqîrê reîsê merkezê çi bike alem ser serê reîsê merkezê ne ez bi rat bêjim yanî ez muzarî im reîsê merkezê nikare tişkî bike jê re. 15,000 tenê li hundirê sewamê Qamişlo vekirî yê xeyo 15,000 go şîra a nîzamî bikire sê roj rojê 5,000 ton bikire wê bê dagirtin wê bê bi kwîdekê wê li kwîdekê bavê ji vî genmê xwe ana me genmê xwe li ku bavêjin ev îro 5 ro êmê ev îro sê ro hinik jê 5 ro dorê de ne wê bibin ku Genmê te sewame Genmê min sewame tarîxa me 28 mehê menasa me va min re ye ez di hîn derbas nebûm hundirê sahê 28 mehê dora min ez hîn derbas nebûm wa Her çar seyareyê min ji derve ne. Ji bo çi? Madem me nasey çima ez derbas nabim. Çiqa teklîfe li te kir? Teklîfe her seyarak 600 dolarî min girtî. Ana va 48 saet derbas bû sibe her seyarakê 50 dolar rojê 200 dolarê zêde ez ê bidim belkî 5 roj dî zanekim. Wa ana ji mir dibê ez te bihewlîn Tilhemîs. Çima Tilhemîs? Dibê ji xerî Tilhemîs pêftine. Min ez bêm bihewlî Gebeka dibê tine, ez bêm bihewlî Amûdê dibê tine, ez bihewlî Hetîn tine. Ez bê bihewlî qehtaniyê tine. Genmê min çewala de bû min got min bihewlî min çewel got min çewel tine. Kiyexê min çi bikin? Em herin bavêjin. Agir pê keta bişewitiya çêtir bû ji me riyaxî. Walla wek par me kêf kiribû. Ella wekîlek serê me em me datanî ser balîfê em em radizan qelçî hema em ji xwe re têr radizan. Ana îsal ji xwe li wa min e li hi li wa min e. Giş hi rizqê wa li ber çavê wa reş bûye. Ella wekîlek îro bera vala kin xeyo me heqê genim navê yaxî. Bes vala kin vala kin me heqê genim navê yaxî. Walla me navê. Heqê genim giş haş gişar bêj bê xeyo bes vala kin me heqê genim divê. Û tanî jî ev genimê hanê tu bi deyn ji min dikiri. Tu ne perê hazir dimi tu minetiyê xwe dixistî min de. Tu bi deyn ji min dikiri. Mehek, du, do, sisê, çar, pênc, deh tu nikari dawa fatorakê bike. Ji bo çi? Tu ana got tu yekî neqdî ji min bikiri tu dawa heqê xwe bike ev şikleke û ema tu ji min bi deyn dikiri û tu ji min nakiri. Tu dikiri û tu nakiri. Tu min dixi tengayê de. Ya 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 xalî giş biştexilin ne ez tenê giş biştexilin. Herî dawî herî dawî çi ji wer gotin? Herî dawî wayê dibêje we bihewilînim navê çi ye Tilhemîz tenê heye. Tilhemîz sed seyere val vê de ya bo. Çiqa seyere li devê derî sekinî? Sed, du sed, sê sed, çar sed, 15 roja yê di wê dorê de bin, wê çend roja dorê de bin? 15 rojê de heta ana vay el dewara alafa min genmê min tê dizîn. Bi şev tên ez nikarim ez nikarim devê xwe vekim. Ê got ez bigêm Tilhemîs heta ez bigêm Tilhemîs li bi genmê min namîn. Ne hewcî her ser qebanê. Ez ê wilo vala vegerim bê fatora û bê tiştek. Ez herim genmê xwe li malê vala kim û ez ê bikim elef bidim heywana çêtir ji min re. Daxwazê te û ji kê? Daxwazê min ji ê kesê kesê xwedî qerar. Mudîrê fir'ê bi, mudîrê am bi, wezareta zîraa bi, wezareta îqtîsad bi divê çarakê ji alemê re bikin. Got çarakê ji alemê re nekin wê alem biteqin wê bifecirin ha. Bes e. Ji war bê bes e. Yanî bigihînin ev ştegaliyê hanê bigihînin çi kesê xwedî qerar bi, çi xwedê yanî dilî wî got bi ser muzari'a ve û ser milet ve bi. Gava ku nexwazin bikirin bera bêxeyo ji ewel şî bêxeyo em genim nakirin. Wê alemê ji xwe re bifirota elef yaxî. Wê bifirotana elef, wê ji xwe re çarak bidîtana. Yanî ev sala bê, ev sala bê ez ez tesewir dikim û benî beşer ev kesê ku ketiye vê vê mişkila hadê kes nema genim çîne. Wê bikin ceh bikin kizbera bikin nîsk wê bikin hemû tişt nema illa genim. Genim li welat nema tê çandinî. Zor spas mala te. Ser çavê min. Ehle û sehlen. Bînerên me niha jî cotkarekî di bi me re ye ku me zanibin rewşa wa bi çi awayî ye derbarî goberê xwe dane sewa me ji bo ku genimê xwe êdî karibin bifiroşin. Niha jî cotkarek me re ye dem baş. Ser serê me min ser. Tu çawa yî? Ez baş im sax bê bes em va felaha dibînin nûlo ev tiştê tê serê wa em ne baş in. Çi bûye? Felah ne baş e got felah ne baş bê milet ne baş e welat ne baş e. Çi çêdibe tu çîrokê ji me re bêje. Çîrok çîrok genimê wanê hinek hene ev sê çar rojê wa di dirlê de nehatina ketina dorê de û dor nameşê lê eno kirîn nemaya. Sewa me ber 15 hezar ton bihemlê nijê pê de nîna. Çar, pênc, şeş roja xilas dibe ev der. Mefrû de heka bivin çarekê, mefrû de ewil çare dîtibana, zanîbûn ev mûsimê ha baş e îsal, îstidadat heba, ev îstidad nînin. Çilo, meselen zê di ciha vekim, di cihê mezin hena, Serwê û Cirmiz. Ez ê çuwala weke berê, ez ê sîlam kim, yek li vir nedima. Yanî ew her du cih Ez karim bêjime te cirms belkî 200 hezar ton dihemlênê û ser wê û cirms belkî 500 hezar ton dihemlênê yanî ti kes nedima li vir. Yekî dî hela diduwa heke dixwazin bibine daxil ê yanî divê li vir heqê felah bê deminandin li vir bikirin jê û bieyne û biresênin û bibin. Ê vê jî nakin xweşikatî. Ê şifêr dibê yan yan tişkî nadine min tişkî besît didine me. Mefrûd e heqê şifêr jî bidinê û heqê felah ji xwe li vir bidomnê û û bişênine derve. Madam sewamê te hatine dagirtin û madam te hesabê xwe nekirtine te miçewil te nakirê bişêne daxil. Em mecbûr in yanî çêtir e ku birjên. Û ji xeyra wilo niha her li elafa te elafa duh berî sê roja hatin elaf vekirin. Ê cihê elafa eslen nesalhe ji texzîna genim re. Yani niha genim dikirin siba encex ji elef re çêbibê. Yani ez nizanim tiştin çêdibin ecêb e. Îtîhad Felahîn ji bo hîmayeta felahê, ji bo parastina felah Îtîhad Felahîn çi kir? Îtîhad Felahîn em dengê xwe em ha weke niha em diştexilin bes ti kes li me nahsîne. Bi rastî felah ti kes lê nahsêne. Ma tiştê ku niha bi serê felah hatiye ev na hinek ev isbûeke wan li vê çolê ne û ser dorê sekinîne û tê dizîn jî genmê wan. Û heta madam em diştexilin diştexilin têne dorê, dorê de jî telaab lê çêdibe. Raîsê merkezê feqîr e û tişek desî dernakeve û însankî nezîh e bes yanî dor wek adetê nedimeşî bi rastî yanî. Çima nizanim. Niha dokma digirin? Dokma hew digirin. Dokma tenê digirtin. Yaxî Cezîrê mesahetê mezin in gerek çiwala çiwala jî bigirin. Gerek weke niha berê me got cihê yanî merkezekî mezin weke Cirmis ya Serwê yanî ev hê berî heyvkê di dûa kar kara vî tiştî kiribana. Heram e yanî me kaeno ewel merra stîlam dikin genim yaw. Kaeno tecriba wan nîna. Mesela menasê çi bû? Menasa dibêjin ji te re bêjim. Menasa ê gotê di roja xwe de elesas ewlewî jê re ye. Ew ewil pêşî dimeşê û dûv re evê dî dimeşin. Wextê ê Şamê hatin gova min sê fir'e vekirina ji bo îstîlamê. Sê fir'ê biçûçik bûn. Elaf bû û ne salhe îstîlamê re û elesas metahine û tiştê sewam'î vala dibê. Got û ji roja kevn belişin lê eno alem gelkî zû de di dorê de ye û ne êne heta roja min nesê. Bû roja dî çûne Şamê got ne û ne ji roja min nesê bilişin ê dîsa ez me çêbû yanî awamrêt mutenaqid tên bi rastî. We nexwest hûn Mesûlê Zîraa bînin berpirsê çandinî? Tu em diştexilin. Çi gotin ji we re we? Ji me te got hal û weda bimênê siba hew ti kes genim çênê. Ti kes genim hew çênê bi rastî. Yanî felah saleke temam Teebê bi vî genimî re bes ezabî ne weke va ezabê ku isbûekê ha li ber roja dimênê û henekê xwe pê dikin û nizanê herê ku derê felah. Yanî felah gelekî teebî. Daxwazê we? Daxwazê me ku ku çarakê bibînin ya ema bibine daxil retlekê çêbikin elmuhim bibin bes heqê felah li vir vê medmûn bê. Ya merkezekî mezin cirmis bê wela ew cahiz in ha ya ser wê ev cahiz in Tişkî besît ciwar re divê wa vekin min çawa li herin bibine wê derê û saeta we xweş. Spas mala te. Ser serê min. Belê bînerên me ji xwe niha jî em hîn li embarên genim ên li bajarê Qamişlo ne li wê derê cotkar li wê derê ne. Li gorî meneseya ku hatiye amadekirin ango tetbîqa meneseyê li gorî berê xwe bidin vê derê û êdî dorê wa bimeşin lê nerazîbûnê wan jî derbarî vê nahene. Hem jî niha berê xwe dane wê derê dibêjin em nema genim digirin. Yanî piştî salek salek xêrê piştî ku berhemên baş çêbûn çinîneke baş bû li gorî salên berê ji ber ku îsal baraneke baş bariya lê niha pirsgirêkê ku derdikevin li pêşiya cotkar derdikevin li gorî ku niha ji me dibêjin niha jî cotkarek bi me re ye em ê pê re hevpeyvînê çêkin da ku bêhtir em helwestan binasin. Dem baş. Hela gelkî bi xêr. Tu çawa yî? Sax bi tu çawa yî? Sax bi spas. Em te nas bikin? Ez navê min Ehmed Xelef Hemoyî ji gundê Hofa min. Serçava. Birêz Ehmed in Çîroka ku we berê xwe vedayî sewame û pirsgirêk bo re derketine çi hene? Çi mişkîle ji destpêka ku we berê xwe da sewame heta roja îro? Wela ême bi nisbê ji me re yanî ême me zanîbû em zanin û mûsimekî baş heye em me got ekîd hikûmet yanî wê şaxê te dî hînan dîma çê nebû û ti bewadirê îstîlamê tune me got yanî îstîlam nakin me got em genmê xwe îsa nadin hikûmetê jî yanî me got ekîd îstîlam nakin xwe xwe ne cahiz nekiribûn. Ne heyandibûn ji vî karî re. Yanî me dît yanî ti bewadirê xêrê tune bûn gi stîlan bikin. Ê merhela dema di paleyê de got me genim stîlan bikin û ev tişta çêbû û got min eseme çêkiriye û ê muzare giş wê bên ji xwe re genimê xwe biwerdîn û ez me çênabe û rehetî ye. Bi rastî ewel jî suubat çêkirin, terxîsê me tiştê me ne cahiz bûn. Vê terê suhulat çêkirin, me menasa xwe cahiz kir, navê me hat got 29 mehê dora te yî, tê genimê xwe vala kir. Ê 29 mehê dûr bû, ez divê ez zadê xwe biçinim. Zadê xwe min çinî piştî pênc roja pirêza min kişewitî. Yanî ki min neçinîba zadê min şewitî bû. Me xist kîsa dij, me ji xwe li erdê hiştibû yanî bi xêr û selamet bû yanî tişti nebû. Em yewmî li merkezê bûn. Got genimê xwe dora te roja dora te werî em ê sîlam bikin. Ê mudîrê merkezê got. Ê va ana îro ji do dem hatin me serê xwe derbas jî kirine merkezê dibe wela em genim nema şîra nemayî. Yanî çi meseleyê genimê me bi xêr û selamet cihê xwe bû yanî ti mişkile tune bû cem me. Bera du sala jî bimaya ti mişkile tune bû. Genimê min bera li erdê avêtî bû û çadirkirî bû. Min çû 5 milyon werqe lê da, min mal anîn û min xistin kamyona de û anî ava xistiyên dir de dibê şîra nemayî. Yanî dibê cî tune yî. Cî tune yî. Yanî mesela cih e. Mesela cî cem wa tune yî. Dibê cî cem e tune yî. Yaxî ne zembê min e te bigota bar nek. Te bigota cî cem e tune yî bar nek genimê xwe neyn ya xestena wertînim. Ew tu zane yanî ser vî tiştî. Tu mutela êm e ne mutela ma ez ku zam samê te dagirtî. Bira ji min re bigota em genimê xwe bar nedikir. Ev mesrûfa han ev îro sê rol vê de kêm e yanî. Te behsa mesrûfê kir, mesrûfa we çiqas dire, çilo dire? Mesrûf giş ser me ye ana 5 milyon reqe me xistî hundirê kamyonê de. Kamyon ser me mehsûb e ana min bar kirî kamyon bi 500 400 dolarî sibê wê bibe lişê bi xeyo kan rojê 50 dolarî tê bide min. Evaya erke erkeyî min e bê çi yê. Çi roja ez bisekinin 50 dolarî wê ji min bistîne. Ê baş e li gorî vê mesrûfê û li gorî sera genim wê çawa be? Ê ma ka ne kirî heta ki ser baş bû wele ne baş bû ez nizanim. Ma ser nehatiye diyarkirin. Ser hatî diyarkirin gotî em sera yanî gotî çar. Qesda me heger hûn li vê derê bitewilin wê bi wer biwefe. Hadî ti mişkile tune yanî em em zanibin wê çi qeysî me genimê me hema tişpê neyê dizîn ma genimê me vat hundir dê ana dibê me bo bihewilîn Tilhemîz. Ê heta ez bigihîn Tilhemîz genim tê namîne. Tilhemîz ez meyê. Tilhemîz ana li wê dekê ez miteekid im ez genimê xwe min Tilhemîz têxim dorê di genim tê namîne. Yanî ez ê vala vegerim. Genimê te çi qas e? Genimê me qatrak e. Yanî belkî şolê 50 tonî ye. Daxwazê we? Daxwazê me helekê ji me re bibînin em ji vê karîsan xelas bin genimê me sîlan bikin û em beledê xwe nilo merkezê me mezin in û gava vekin karin sîlan bikin. Yanî karin tesehulata çêkin. Bes ew qey ka naxwazin xwe biezibînin vî tiştî yanî arîkariya me bikin yanî. Yanî ana tiştê xwe re jê hatîn mesela ana mazota xwe biha kir me dey nekir te nas kir. Genimê me sîlam nake çima yanî tiştê wana ji war ê wa muhim in ê me ji me re ne muhim ma çawa çêbû. Dengê te di riya Rojava TV re gerek bigê ku? Gerek bigê vê dinyê gişî bereq alem giş me virabin bê ka ma wilo em ê genimê xwe biwerdînin yaxî me genimê xwe nediwerdan. Me ne genimê xwe li erdayê bihiştaya. Ti mişkile cem e tune û bereq hal wê çolê avêtî ba. Çima em ê bîn em tên em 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 didin wana yanî bê bê muqabil yanî mesrûf giş ser me ye heta em diselimîn wana wereqakê ji kîs xwe danayîn na. Giş ser me mehsûb e. Ew wereqakê ji mesrûf danayînin. Û sîlam dikin gelo ca fatora bidin me nedin me em nizanin. Yanî ev vî tiştî jî em nizanin ha belkî ana fatora jî nedin me. We xwe giyandî cihê mesûl we nîqaş bar kir? Wala me ti mesûl nedîtin ka mesûl kî ne em bidin em bigên wana yanî tu mesûl tune ne em bigên wana û ti helê ji me re bibînin yanî ka mesûl kes tune yî. Li vê derê reis. Gerek ana mesûl bihatana gerek ana bihatana bigotana ka helekê ji van muzar'a re bînin ev însanana ev pênc sal bende mûsim kîne ev mûsmaya ev ev pênc sal mûsim nehatiye ele fikra ha çima istiqbal tune ye nizanim pênc sal wer ye yanî mûsim neyê Yanî eyamê berê mûsim sal bi sal giheba jî sewamê me dikişt genim sîlam dikirin. Ana çima wilo sîlam nakirin zanim. Serokê merkezê dibê çi? Serokê merkezê dibê cîce min nemayî. Geh dibê etil heyî, geh dibê cî tineyî, geh dibê qelem xerabe. Yaxî me got me çi qelemê ye ana mesela ne mesela qelemê yanî qelem xerabe bi adî sehl. Sewmee dibê xerabeyî eva ne hel ne nakev serê min û xerabeyî. Xelas bê sîlam nakim xelas. Saet xweş mala te. Saet xweştir ser çavê min gelkî bixêrê. Ser çavê min hele. Belê bînerên me niha jî cotkarekî din me re ye ku genimê xwe aniyê embarên genim li bajarê Qamişlo. Ew jî hin helwestî wî hene ka em binasin bê daxwazî wî jî çi ne. Dem baş. Xwedê em hatine vir me menasa xwe mer çêkirinin û me ser menaseyê em hatinin û gotî germiyê xwe werîn ev em hatine vir û dibê em gerim nemat kirin. Reîsê merkezê em jê dibêjin baza direve. Yanî qaşo reîsê merkezê gerek bê xeyoka êşa û çi yê direve baza dibê gerim şîra sekinî û di nîvê hîna negiyayê ewila mûsim e. Hane dawiya mûsim ba me ne gote ewe dawiya mûsim e. Me ev genim. Me xistî va seyara de. Me pere lê danin. Me çewal 10,000 wereqe ji me sendinin. Û me hemala û me anî vir û me kemyon 500 dolarî me girtiye. Ka kemyon jî hatî vir bê wela şîra nemayî. Hebo çilo şîra nemayî nexwe. Çima min nasebe çekiriye wedayî me me çêkiriye û me anîn ser binasê werînin. Em hanîn bê wela şîra tune. Ka çilo çêbûye em nizanim pê. Îro pênc rojê be em çola razên li ber vî germî û ana me bar kirî bê wela em şîra tune. Ku acarî ana kemyonê kamîl ku bisekinîn. Em newêrîn bînin van dera jî kê. Xwedê em bihêl vir kirî jî vir bikin. Kem genim jî namîne, tişkî jî namîne. Em bê veger maleka xwe û em kamê çilo bikin. Çima şîra tune? Ê baş tu zan dibê şîra ew dibê şîra tune yî. Sewa me dibê dibê sewa me xelas bûye. Ê berê sewa me ji ewila mûsim heya dawiya mûsim de xelas nedibû. Ma îro mûsimê berê xurt û qewîn û ana mûsimê ne wekê berê nîşik yanî û dê wela şîra nemayî. Yanî ka vera xelkê didin bera bera me dijvê dike em ji vir herin em birevin rêkê ji me re bibînin deverek hebe em ê herin. Ji kîja gundî yî? Ez ji Kodom im. Ez gundê Kodom. Zadê te çawa bû îsal? Xwedê zadê min baş bû elhemdulillah. Baş bû lê wela ber çavên me reş e. Bi qesem ana ku vî genimî ji xwe re bibin vala kin ez ê mirtehtir bim. Hema wek dibêjin em mirteh par ma genim nehat em mirteh bûn. Îsal hatiyê bûyî zikreşî û û ber çavên me reş bûyê yanî gepa xwarina me bûyî jehr me. Ka me çi em çi çi bikin yanî. Niha li vê derê germê te li vê derê li sewa. Ana va li vê dekê û ya li sekinan ji bo xatirê dijiyê neyê jî kin. Li çikê yê. Bi ê şivêr gotî ka pelê min min re nin ewraqê me îro dora min sîhê me yê dora min min sê wilo yî. Yani jî bigerek bir îro vala kin û ê şivêr gotî ya bo newêrin bêm bo dijiya germê te nebe. Ka ji ev geni va sekebiyon sekinan dibê şîra te ne. Ma wilo sekinî bê mesrûf here. Çawa mesrûf nare? Ma piştî vê ana her roja xwe yîna îro vay mîne û ca bibe rojê 50 dolarê 500 dolarê wê bibistîne. Her roja yîna sekinê bistîne. Ma çawa mesrûf nabê. Ma hema em çûn û hatina me û li dev şixulê xwe qeriyanin û em hatine vê dekê û ka yani çilo mesrûf nabê. Yewmiyen kemyonê mesrûf jê divê. Yani ya Me dît tu derbasî hundir bû tu bi reîsê merkezê diştexilî. Çi te got dibê şîra tune ye. Dibê herin sawamê walla em newê herin Tilhemîs. Walla em nikare herin Tilhemîs. Em rabin 500 hezar dolar dijî bidin heya her Tilhemîs û hecem ka dora me kengî yê 15 ronî 20 ronî ji rojê zê pira jî bidim êş fêr û germê min jî tê namîn û ez ê bêm mala xwe. Na ra bera mir vir vala ke xeyo ji xwe re bibin bera ji ware be hedî bi ji ware. Em ê mirtah be xeyo walla me zan walla bedawa. Vî germî bes îlan bikin. Ma ka wilo yî. Hal çi ye? Tev alem sekinîn bi Xwedê. Bi Xwedê şevê saet siyê şevê ez nêmeşiya min ji gund. Em hatin li çolê em sekinîn min newêre em bînin vir. Û em hat heya vê sibê zana vê kîna ne xwe ketî çavê me de. Bi Xwedê û sikerî ji min re yê. Bi Xwedê me xwarin jî nexwarin û av jî me re. Daxwazê we çi ne? Daxwazê me ji me bikirin, me bireyihînin, derbas bikin wek vê xelkê giştika yanî wek ê berê me derbas kin me bikirin. Yani ka hatî vir tu bir wala nîvê mûsim de wala şîrane ma. Ma şîran ka çê dibin. Tu dixwaz dengê te bigê kê? Ez dixwazim dengê bigê vê qadinî ya. Alê vê ê vê ê mesulê vê dekê. Mesulê ê vir ê ê cem me bin ê wê dekê bin. Halê millet binare. Ma ev millet ka çilo çê bi yanî. Ez qata kemî zan herim vala kim kar ber herim xewer nema şîra. Ez herim vala kim çi qasî lê bidim. Hê her çewalek 25 hezarê çê nabe. Min çewal kirîm 2 dolara ew çû. Ez ê her dîsim kirim û ya dixim çewala dû hemala bînim. Ma ne ew ji em mesrûf e. Xwedê ez genim bidim wana ji vala kim erdê çêtir dixim çewala dû. Ez ê bireyihim ez zanim mirteh bûm. Kema dixwazê be ka çi. Yani alem kam em şewitîn. Ew gapa çîka me jî li me bû jehr. Ev me got îsal mûsim baş e çîk ev mûsim jî bû jehr. Sara genim çi? Sara genim zi têr bi Xwedê mesrûfa yê dernax. Mesrûfa yê dernax. Ka tu qey çi mesrûfa yê derdixê? Na wellahî mesrûfa genim dernax. Na wellahî. Gelek mesrûf danî. Gelek me danî. Bi çilo danî, min derman danî, min sema danî, min cot danî. Hemî jî bi dolara. Û îro bi Sûriyê. Me bi dolara me me kirîn, derman dolar derman dolar bû. Bi sema dolar bû. Cot bi dolar e. Derase bi dolar e. Û î û bizir dolar e û ême ji me dikirin bi Sûrî. Ê ma ka wilo çê dibê? Ne wilo yê. Te bi dolar kirê difiroşi bi dolar bikir ji wan jî bera ew jî kê bireyî. Ê ma wala ka dolar. Wow. Saet xweş mala wa. Ala bi sala. Ba wala kezebreşî bûn û hew. Belê şopdarên bernameya Dorbîn ha jî gera me li Sewameyê Qamişlo ango li embarên Qamişlo berdewam e. Me hin me şopandin kir dibêjin îro kirîn tune. Sedem çi ye? Niha jî em ê pirsa bikin da ku em bêhtir bizanizin çima Kirîna genim li Sewamê Qamişlo hate sekinandin. Dem baş. Dem baş heval cî. Tu çawa yî? Walla baş sax be. Te nas bikin? Ez Îdrîs Şaban im. Ji ku derê yê? Ji taxa Hilêliyê me. Ser çavê. Bi birêz Îdrîs, çîroka Sewamê Qamişlo pirsgirêkê ku bare derbas bûn. Dibêjin em genim îro me sekinan kirîn tune. Sebeb çi ye? Hevalê hêja, ê me şexsê me ev cara ewil e ez genim radikim. Min tedexul di zîraetê de nekirî, bi derb kê re. Ez do hatime. Ez do hatime vir. Û pêr ez hatim. Ev sê roj ser hev ez têm. Hatin me pirs kir. Xeyo vay minasa me nêzîk bû. Minasa me siyê me heyî. Kam çilo bikin? Go herne bar kin, werîne. Do em çûne, me seyare girtî, me emal girtine, me birine, em çûne, me bar kirî heta 12 şevê do me bar dikir. Ji kû derê, ji kîja gundî? Ji Girsor. Me bar kir, em hatine ana, em hatine vê sibê me seyarê xwe anîne sekinandine. Dibê şîra tune. Şîra çima tune ya bo mazal tune te çima hişt ez herim bar kim ez genmê xwe ji hundir derxim. Tune bedîlê min gebekayî dibê her Tilhemîs. Ez narim Tilhemîs. Di menasê de çi dan, çi nivîsandine cihê go, merkezê go gilê? Merkeza Qamişlê. Û bedîlê wê? Bedîlê wê gebekayî. Niha çi dibêjin? Niha dibê ka ji Tilhemîs pê ve tune. Çima Tilhemîs? Ê ma de ka bê ji war bêje nizanim. Ka ji war bêj bê çima Tilhemîs? Gebeka. Di cî sê ciyê din cirm ziwana vekirîne. Vir mentîqê me hene some girtîne. Merkez hene girtîne. Me dişînin Tilhemîs. Kam ê herin Tilhemîs çi? Me herin ji bo girmê me bê dizîn. Tiştê mayî me giş kirî mesrûf. Tiştê mayî jî bera ew jî her. Çiqa mesrûf te çû? Mesrûf pir çû. Ya ma do kirya seyarê 12 kîlometr min 500 hezar dayê. Dê a girimpe û imal ji min re anîne. Me barkirin, barkirina kîs me bi heşt hezara bar kirî. Ji xwe re bihesibî. 600 kîsê te. Taban bi mû şirîkê me ê min 209 kîs bû, ê wî 430 kîs bû. Çewal bi heşt hezara me bar kiriye. Do hetanî nîvê şevê me bar dikir. Me xelas kirî vê sibê me erebê xwe anîne, dibê şîra tune. Kam herin ku? Em çi bikin ji vî genî? Em vegerînin vala kin û dagirin. Hîna wela em ê birjînin û em vala nakin danagirin. Ji ber nema wê çi derkeve jî. Maqê wê zêr e. Mesrûfa zêde lê çûye. Mesrûf bêhawey. Bêhawey. Li vê derê ana genmê te. Ana zê bînim ser qebanê ew jî way çû ew jî çû. Me baniya ser qebanê ton 26 hezar ji bo çi? Ka ji bo çi? Ton 26 hezar. Ez ê 26 hezar ji bo çi serê tonê bidim? Avayî. 60 tonê vay min 2 milyon ji war hazir kirî. Ji bo çi? Tu qebanê ma tu qebanê jî ser min dihesibîn. Qeban qebana te yî tu genim ji min dikiri tu ji xwe diwezinîn. Wiloy ne wiloy. Sera genim îsal baş bû. Ka ka başê kuri ma hema ge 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 bi dolar kî bi kîlo valay. Sî û bi sî û 39 sentayî tişkî wiloy. Sûrî dolar. Al esas bi Sûrî. Ana والله العظيم انا نظام بيبچي سعراي اقسم بالله نظام بيب سعراي بچي Ji ber bi deh ciya tê gotin. Geh dibê bi Sûrî, geh dibê bi Sentayî, geh dibê wiloyî, geh dibê wiloyî. Ka wê çilo çê Em nizanin. Daxwazê we çi? Daxwazê me yaxî me ji vî genimî xelas kin. Me jê xelas kin, xelefa me li Xwedê. Me jê xelas kin. Me jê xelas kin, ji xwe re bi çi hawî dikin bere me jê xelas kin û em vê dixwazin. Çi daxwaziya din tune. Me bar kirî xeyo Ewêtullah bera bînin ji xwe re vala kin. Kiriya ereb kirê û mesrûfa wî bidin û ji war û sallallahu û barik. Çend qatra bi te re? Ana qatra û tekek bi min re ye, bi min û camêrekî wek te ye. Ê wî 40 ton ê min 20 ton. Wilo tu qatirê dibînî wê mesrûf çiqa here? Mesrûf çiqas here? Qatira me bi heysidî girtin ana her du bi hev re me bi heysidî girtî ji girsor heta nîvir. Te nas kir. Bazara me bûye re camêr goxeyo roja ewil û a di doşter tune 48 saeta jê û pêvitê roja min edl û derara min bîn. Edl û derara min wek vê xelkê ev xelka çi didin tê wilo bidin. Eh me got em çi wek vê xelkê me em çawa. Îca ka ge wilo bi çû tê dima. Niha tê germê xwe çawa bike? Ez nizanim wellahî ji ma min sekî. Ez ana nema zanim. Wa ê şirîkê min ji dev dostê min ji dev min qiriya ê hevalê min çû malê got xeyo tu ji xwe re çilo dike bik. Ma ez ê çilo bikim. Ez jî ma min sekînî wele. Awa û giya gund e û giya malê. Ana telîfonî min kir. Zor spas mala te ava û inşallah çareser bibe. Sax be. Em spasiya we dikin û me divê hûn dengê me derxînin. Dixwaz dengê te bigê ku. Tu dengê xwe dikî. Hetanî gi tu karibe tu bela bike. Em vê daxwaziyê dixwazin. Em nikarin bidin îtîcahekî meyen. Ji ber îtîcahê meyen ji me re nemayî û qisûrê efû bike. Spas mala te. Hel. Belê bînerên me ji xwe niha weke win jî temaşe dikin ev sewam e, sewamê Qamişlorê ye. Vê derê cotkar kom bûne da ku genmê xwe bidin sewame. Lê îro biryareke ku ne dilê wa bû ku ji wa re gotin em genim nagirin. Sedemê wê çi ye ku dibêjin em li Sewamê Qamişlo genim nagirin. Derbarî vê nade jî me xwest em hîn hevpeyvîna bi cotkaran re çêkin. Niha jî cotkarek me re yê em ê pêr hevpeyvîna çêkin da ku em bêhtir van mijara nas bikin. Dem baş. Dem baş ser çav. Çawa yê? Sax be. Xwedê ji we razî be. Em te nas bikin? Lazgîn Elo ji Qamişlo. Serçava. Birêz Lazgîn we genimê xwe berê xwe dayî Sewamê vê derê embarên genim li bajarê Qamişlo. Çi bi we re çêbû? Çîrok çi ye? Xwedê em hatin roja ewil em hatin. Dora me do bû. Em berî wê rokê hatin cem mudîr me jêr got xeyo menesa me Qamişloyî. Me gebega qut kiriye. Ser menesê hatî dibê divê te here Qamişlo. Em hatin me wilo jêr got ev çîroka got bîne. Me jî barê xwe bar kir di wê rojê de û em hatin. Heya me derbas kirin derî saet bû çarê êvarî got Xwedê barê îro teslîm nema. Îstîlam nema dikin. Me got de xêr e. Îro vê sibê va em dîsa em hatine em sekinîne ne ne kar û ne emel li vî sewamî dibê em şîra nema dikin. Sebeb çi ye? Dibê tune ye. Dibê cî nemayî car dibê sewam xerabeyî carkê dibê qepan xerabeyî yanî îştexaliya rast li vî sewamî nemayê. Em nema zanim ê berê xwe bidin kîja alî. Ya bo îro ev sewam li vir e. Ya bo tu nikar ra ji barê alemê bê ziranajê me. Alemê neweritîne. Xeyo bê veger, bê qut nekin, bê mizar'a xwe nekin. Ser çi esasî hûn alemê tînin vir xê? Va îro kamyona me di hundir de yê, di hundirê sewamê de yê, dibê em îstîlam nakin. Ka zê herim kû de? Ne kes heye tu ji war bêjî xeyo va ev çîrok çêbûyî, ne ew ji te re dibêjin ka tê çi bike. Yanî berê me nema didin ti dera. Yanî va em rûniştîne, em ne kar û ne emel, em îro sewamê divê em rûnê. Yanî ka em ê çi bikin? Li vê de rûniştina wan ê sewamê, keymanê wexta li vir bin, mesrûf nare? Mesrûf dire. Ane îro ez ê xwarinê bidim vî zilamî ser hesabê xwe xeyo ev fî sebîlillah. Kirya qatirê. Bes kirya qatirê ji îro sibe de wê wê wela rojê 50 dolarî ser te ye. Ê teyib ya bo 50 dolarî roke di do ye sisê ye ez ê li vî sewamê bimînim wele ez namînim. Wê berê bi bidi ku. Yanî ana ji min dibêje dibêje te bihewlîm Tilhemîs. Yaxî ez riya Tilhemîs min heyata xwe de nedîtiye. Şifêrê min ê kamyonê dibê ez nas nakim. Ez ê çawa herim Tilhemîs û riya Tilhemîs ez nas nakim. Ya bo kaz giya me Tilhemîsê ya bo. Wê min îstîlam bikin xwe gelo wele na. Wê min çend roja li wir bihêl. Ev jî ne tehel e. Yanî îro ro kambaxî yanî muzari îro ro jê re kambaxî yanî çê wê bê vê zîraeta xwe bike û keleza xwe bixwe ser çi esasî. Axir jî wê bê sewam erûnê sê çar roja pê şeş roja Allah wel elî. Ka bê Xwedê çawa bê di kur derkeve. Merakizê got di menasê danîbûn kû de û kî derê bûn? A me me qam me gebega esas danîbû. Me bedîl Qamişlê danî. Berî wê bi du roja rîsale ji min re hatî ser menasê qulipandin Qamişlê. Ez gebega bûm. Ez hatim ji reîsê merkezê re got min got min e mesela menasa min wilo hatî dibê bîn Qamişlo. Yaxî ane îro ji mir dibêjim ez dibê kam bihewlî gebega dibê gebega tune yî. Ez dibê bihewlî Amûdê dibê tune dibê Hesren dibê tere Tilhemîs. Yaxî ez narim Tilhemîs. Tu karê min li wir tune yî. Ez didim dê bajarê Qamişê de me ê nêzîk riya Duwelî gebega û Amûdê ji min tê xwestin. Ez nikarim bidim va riyê dirêj. Kamê ku diher. Mesrûf gelek danî. Wallah xalo ma em wek veqa muzariîna yanî hemal in û me vala kir kîsa û me germê xwe raiştê me xistî kîsa û mesrûfa kîsa û mesrûfa hemala û mesrûfa vê kamyonê me gişî danî. Yanî îro ro teklîfa wê bû du bilin me. Gava me ne sê roj da me em nikarîbû derasa xwe bi kamyonê re bigirêdabaya. Yanî ez mecbûr bûm ez germê xwe rajê me têxim kîsa di. Min danî li ber devê derî. Bara ji min bigota xeyo ez ranajê me, min li ber devê deriyê xwe bişta ji min re şereftir bû. Min ev mesrûfa ya lê nedikir. Û gava ku ez bînim sewamê jî ez biselimînim çar pênc sê çar meha ez ê bisekinim ber defatorê bînim ser çi esasî? Ka pere hene tune ne? Ka wê perê me bigên me îsal nagê me Allahul Elîm. Wê Xwedê çêk. Germê we îsal çawa bû? Xwedê germê me îsal piçkî zîîf bû. Ew piçkîkî bizir te'b pîs bû. Bizirê dan me derneket jî. Yanî me me baş avêtibûye jî welle bes derneket. Yanî Xwedê îsal giş xisar bû ji min re. Yanî wek dibêje îsal wek dibêje me axir sal bikin ji vê karî re. Yanî ji ber giş bû xisar ji me re. Yanî îsal me got got mûsimkî baş bê mûsimkî baş derase ket nav di xelas kir. Xwedê tişik jê nehat. Daxwazê we û û dengê we bigê kê? Daxwazê me birawo daxwazê me tim daxwazê me hene. Daxwazê me xelas nabin. Bergî gelê me miletê me gelek daxwazê wa çêbûne. Yanî îro ro va ez muzare im lo. Ez ê bêm sewame. Wê ev kar mir çê bibe du roja û sê roja û çar roja ez ê li vir bisekinim ser çi esasî? Mesrûf ez ê bikim xeyo. Genim îro îro min ti fêde jê nekiriye. Yanî giş bû xisar li min. Ya bo ez ê bêm cem xwe reîsê merkezê wê ji min re bêje bê xeyo ez şîra nakim îro. Sebeb yanî iştegaliyat ji cem te yî wele ji cem xeyrî te yî. Teyî bera me yek bê vê dekê bê xeyo em qisûra me efû bikin xeyo em nima karin. Bera wilo ji me re bêje xeyo em ê rajin kamyonê xwe em ê herin bibin ber devê deriyê xwe bisefîn germê xwe deyîn ber devê deriyê xwe ji min re şereftir e. Yanî îro ro yanî ez ê bêm çar pênc saeta li vir bisekinim. Ser çi esasî? Tu tişkî naxi destê min. Ê ez ê roja xwe gişî li sewama bikim du roja sê roja û tu bê wala şîra nemayî ev ne ti hal. Yani îro sewameek razi barkî razi barkî dinyakê ji cezîrê dibê wala zêdî çi 30,000 ton ez nikarim rajê min. Sebeb? Sebeb ne diyar e. Sebeb ne diyar e bravo sebeb ne diyar e. Yani tişt nexuyayî. Kes ji ser nabêje wala wilo bûye. Şexaliya rast ji ser nabêjin. Dibê wala sewame xerabe ye, qapan xerabe ye. Ev ne rast e. Îro ro te ji muzariîna re gotî werin dora xwe û werin germê xwe biselimînin. Bû çi îca? Te ev ştexalî te hatî piştî kamyonan derbas bûye dir tu ji min dibê wala sewame sekînî ye. Ne ti kar e. Zor spas mala we ava û inşallah çareser. Çavê me saeta we jî xweş û mala we jî ava û spasiya we jî dikim. Spas. Belê bînerên me şopdarên bernameya Dorbîn li ser ekranê Rojava TV jî niha em hîn li embarên Qamişlo ne. Me berê xwe da berpirsê navendê bi xwe Birêz Sîpan. Ku ew bi xwe ser navendê sekine, hin pirs em ê jê bikin, hevpeyvîna pê re çekin da ku hin tişt li vê derê zelal bibin. Belê birêz Sîpan, yanî niha em hatine cem we, hin pirs hene, hin pirsgirêk derketine bi cotkaran re, bi taybet li embarên Qamişlo li Sewame. Çîrok çi ye, çi çêbûye? Çîrok Sewameyê me hate dagirtin û mecala me îstîaba ku mistîlan bikin ji cotkar re nemaye ebeden. Mecal nemaye. Me cihê elafa vekir esaf bû yanî heleke esafî bû ne nû daîm bû. Niha ew mecala wê jî nemaye. Ji ber wilo pirsgirêk derdikevin meşakilê me bi cotkar re mezin bûne. Cotkaran dibêjin yanî ji me re gotibûn werin vê derê berê xwe bidin vê derê. Dibêje em hatinin dibêje şîra tune. Sebeb çi ye? Rast e yanî weke min ji te re got Samê me hate dagirtin û me heleke dî me şande elaf. Niha me îstîlame elaf jî sekinandine. Ji ber vî hawî yanî ji ber wilo ana tehwîlat çêbûne. Elaf çima sekinandin? Elaf sekinandin ne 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 heleke baş bû yanî bi rastî yanî kete nav hev de û Û ne ne heleke qenc bû yanî. Baş e. Tehwîle niha li kû derê yî? Kîja ji bilî Qamişlo? Hûn ê berê wa bidin ku? Bi Xwedê niha haliyen tehwîle Til Hemîs heye. Dok mam çewel. Bes Til Hemîs. Ev hela ku ana danîne ji me re tehwîl Til Hemîs dok mam çewel. Baş e. Cotkar dibêjin li gorî di hundirê menasê de hatiye nivîsandin Amûdê heye, Gebeka heye. Çima hate guhertin bû Til Hemîs? Niha ew ê devêrê Gebeka û Amûdê ew jî mecala wa jî nemaye. Ew jî hatiye dagirtin. Ji ber wilo niha em çînin em wan çînin Til Hemîs. Yanî ji xêrî Til Hemîs bê mecal ci me nemaye ebeden. Ha Samê dî jî tije bûne. Baş e niha genmê ku hatiye komkirin ango ku berhemê xwe genmê xwe hazir kirine wê hemû bên kirîn? Wallah inşallah me hemû wê bê kirîn ha. Wê wê hel helûna ji vana jî bibîn yanî. Wilo namên. Wê bêne kirîn. Yanî ana kesên gelka dorê xwe danîne. Yanî dibe ku bigê dorekî bisekin yan wê hemû bên kirîn. Na wê hemû bên kirîn. Wê hemû bên kirîn inşallah. Niha em bêjin ji bo pirsgirêkê ku em di vir de hin mesref dirin, hinek ku li vê de sewame dimane, ew ê wê çawa bikin? Ê ku hundirê sewame dimane em ê inşallah Mecala me û şehneyê heye. Belkî em karibin wa wa derbas kin Sewmea Qamişlo û jê pê ve gi Sewmea da hate dagirtin ebeden em nemakarin. Ew bi hatiye dagirtin bes em şehneyê ne jî. Em hinek seyare bi şehneyê nin û me hinekê istiqbal bikin. Û me me sekinandî bi rastî me sekinandî bes ev vana ku ketine hundirê Sewmeê de em mecbûrê wan in. Û hîn ser meneseyê kar û xebat. A hê hê ser meneseyê kar û xebat hê menese ilga nebûye. Bes tenê dibêjin Tilhem yanî tehwîle bûyî Tilhemîs. Tehwîle a Tilhemîs tenê haliyên ew vekirî hew bes bes Tilhemîs. Gotinên hene dibe ku hin tehwîle bibin daxil Şamê, Lasqiyê tiştekî wisa heye gotinê wila? A ev gotina rast in a heye a. Ê ku werê bixwazê em wî bihewlên daxil em hazir in em erkar in pêr in wê wî bihewlên û wê terfîq pê derkeve û Wê her ê ku bixwazî. Bes miletê me û cotkar yanî tirs bi war heye kes naşînî. Hê yek halak jî derbas nebûyî cime û ez dixwazim herime daxil kin yek jî nehatiye cime. Ha. Zor spas mala te ava. Ser çava mamoste. Mela. Dem baş. Dem baş ser çava. Tu çawa yî? Walla sax be spas dikim saet. Kam te nas bikin? Navê min Idrîs Xelîl e ji gundê Gurbawî me. Ser çava. Birêz Idrîs, te berê xwe dayî embarên Qamişlo Sewamê Qamişlo. Çi mesela te yî? Zane yanî berî her tiştî em spasiya hemû qenatê ku karibin êş û azarê vî gelî derxînin ji derve û bigihînin ji bo ku kar sererast bibe yanî. Bi rastî êşê milet gelek in. Ev meselê yanî ji destpêka wê de ev meseleyê minesê ma minesê wana hinekî hinek dorê wana piştî meh û nîvik diketine. Gelo wê ev milet germê xwe bibe kûdekê, wê çawa seyarat bihêlê, wê çi rengî bibe. Merakiz bi giştî me got. Taqimê wa tune ne, ne cihê xwe de ne, derfet û îmkanatê li gorî mûsimê îsal tune ne bi rastî. Bi giştî ez bêjim, êş û azarê milet gelek in heval. Di meselê mazotê de, di meselê seyara de, di biha her tişt li mêrkê karker, mêrkê felah biha kirin bi rastî. Çima? Ji ber kayê kar nayê meşandin. Jêr ne hazir bûn. Bi giştî ez bêjim wek sîstema dewleta a demikî ji vî tiştê hanêr ne hazir bû. Gerek berî wê nabe mehkê, meh û nîvkê her tiştê xwe hazir kirbana, taqimê xwenî ê kirînê hazir kirbana, ev mesele giş çareser kirbana. Êşê milet gelek in, em bi hêvî in min got ev tiştê hanê giş çareser bibin yanî. Em jî yek ji domnê vî miletî hanê ne. Ema bi vî rengî hanê berdewamkirin aciziya vî gelî ye, ev gelê hanê em jî yek ji domnê wan in li ber va roka şewitîn yanî. Mûsimê alemê hîn bi hezarê tonê genma li çolanê yanî. Sebebê wêna çi ne? Ji ber nehazikirin ji vî meselê re ye. Daxwazê te di riya televizyona me re? Daxwazê min min got yanî em dixwazin berî got tişt dest pê bikin bi mehkê di dua hazirtiyê wa ji vî serî çareserîkî jêr bibînin. Çir kirî berî mû derasa di nav mûsim de yî hîn tesîre derneketiye. Derasa di nav mûsim de yî merakiz nevekirîne. Derasa di nav mûsim de yî karker Min got germê xwe çine deh roja seyarê dimîne got nikarî bi dorekî wî heye. Çawa wê însan bimîne? 29ê mehê, 29ê meha hefta û 29ê meha heşta hîn dor hatine li gor mînasê. Wê çawa çêbibin? Ha tu jêr ne hazir e? Temam derkev miqabilî vî gelê hanê rexnedayîna xwe bid. Ez ê gotinekî bi erebî jî bêjim. Dibê el-i'tizaru min eş-şe'b kibriya. Lêborîna xwe mero ji gelê xwe bixwaze bilindbûneke ne piçûçikbûne. Ez wek însanekî dibêjim hemû Îdare, rêvebirî, dewlet, hikûmeta mueqet giş gerek lêborîna xwe ji vî gelî bixwaze. Ji ber gel esasê welata ye û avakirina welata ye. Bê welat, bê milet nameşe. Miletê ku he bikare deh welata ji te re vebike, miletêkî ku xerabe be tu deh welata ji teslîmî bike wê wa welata xera bike. Ez sipasa qenata Rojava dikim, sipasiya we jî dikim li gor derfet û îmkanatê we vê germa hanê hûn dişopînin ku hûn karibin dengê me û dengê xeynî me bigihînin dinyayê. Gelek gelek sipas ji bo we û ji bo hemû karmendê qenata Rojava. Zor spas mala te ava saet xweş. Spas ez jî we spas dikim saet xweş bon hemû ragihandinê ku karibin êş û azarê vî gelî bigihînin cê wê. Belê bîner, hezkerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dorbîn kamîreya me yî Rojava. Berê xwe da embarên Qamişlo da ku em li wê derê binerin bê rewş bi çi awayî ye û ji bo kirîna genim bi taybet îsal. Weke hûn dibînin ev Niha jî ku erebeyên mezin ên ku genim tê de ne hatine sekinandin. Ji ber biryar hate stendin ku li embarên genim ê bajarê Qamişlo ku hate sekinandin kirîn, wan jî cihên wan berê wa dane Til Hemîs. Ev jî cihê nerazîbûnê bû ji aliyê cotkaran ve. Berpirs ê navendê jî diyar kir dibêje ji ber ku embarên me hatine dagirtin ji genim em mecbûr bûn berê xwe bidin navendên din. Ev nerînên cotkaran bûn, berpirs jî me pê re hevpeyvîn çêkir, bersiva wî ev bû, Me jî wek dorbîn hûrguliyên we me bi we re parve kir. Yanî ev hûrguliyên ku di hundirê xeleka me de ya bi taybet derbarî cotkar û embarên genim li bajarê Qamişlo. Zor spas û me temaşe kir. Heta xelekeke din heftiya were bimînin di xêr û xweşiyê de.